Jî birêz Zuhêr Elî çalakvanê siyasî di Komeleya Civaka Sivîl ya Efrînê de mêvanê min e. Da ku bêhtir li ser vê mijarê em rawestin. Birêz Zuhêr dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Çima heta niha çek û çekdar ji nava bajar, gund û navçeyan nehatine derxistin? Spas ji we re keke hêja. Silav ji bo hemû temaşevanên RK re. Silav ji xelkê me yê Efrînê ku îro li ser axa xwe axa xwe diparêze. Tabî yanî derxistina hêzên çekdar û çekdaran ji nav Efrînê xwesteka gelê me bû ji roja yekemîn piştî 18 Azarê 2008 an. Li her deriyekê xistin, li Îtîlafê jî, li hikûmeta Tirkiyê jî, li Wezara Xarciyê Tirkiyê jî, li Meclis Wetenî jî, li her cî. Lê mixabin heta îro ev mesele narê serî. Narê serî ji ber ku hinek menfeet kesan ji pişt vê meseleyê hene. Ew hicet dikin meselên Grûpên teror meselên ku çi cemaetê Nisra ne, çi cemaetê Colanî ne, çi behsa PYD wana dikin grûpê wan. Lê ev gî hicet in ji vê rengî piştî çar sal e yanê belkî tu gund, tu zaro, tu kal, tu pîr nema diçî Efrînê de û 10 cara yanê ewa wî çê nekir, fîşê wî lê nexistine û nas kirine kî yê û ne kî yê. Ji ber ku ewlad her gundikî de ne, her haret, her haretkê de jî mewcûd in. Îro divê karek were kirin ji bo derxistina vê hêzên çekdar û çi çek di çi Efrîn de ye were komkirin. Ne mumkin e dinya yani alem bimîne qebûl bike û çekdar tev medeniyan di hundir gunda de rabirînin. Di hundir bajara de, di hundir taxa de rabirînin. Di dinê de kes vê qebûl nake. Di şerê di şerê xwepayî de di nav dewlete de tişte dîsa tiştê vê rengî çênabû. Yani ev mesele dixwaze karek were jê re kirin. Erê em nikan ceşê Tirkiyê derxin. Em zanin ceşê Tirkiye îtîfaqê esîtan hene û ev wezîfeta ceşê dewleta Sûriyê, wezîfeta Amerîkan e, wezîfeta Rûsyayê, wezîfeta United Nation e. Lê hema ev hêzên çekdar bar li ser me ye, li ser xelkê Efrînê, ser rêxistinên Efrînê, li ser partiyên Efrînê, li ser Meclis Weteniyê, li ser her kesî bi rûmet, bi şeref di hundir Sûriyê de. Baş e ev hebûna van çekdaran çi ziyan gihandiye sivîlan? Keke sivîl naîşin ji dest wan. Yani nebe ne, ne mesele nû çi zirar gihandine. Yani îşet wan re nayê kirin. Ebeden yani. Yani her roj her roj xwe xwe li hev dixin. Her roj îro vê fesilî wê fesilî şer di orta wan de ne. Hinek medenî çi Kurd çi Ereb yani dikevin. Ya ya tên kuştin bi qurşînê wan yan tên birîndarkirin. Xêrî rizq û malê xelkê talan dikin. Yani yani ev mûsima zeytûn ya hisa li awerê yani belkî ehlê Efrînê tenek zeytûn nikan ji xwe re jê bikin ji dest wan. Yani rewş nema tê tehmil kirin. Yani dibe her ke ey insan dibe vê meselê tedexul bike. Yani. Mecalis ti dewre wan mutlaqan nemayî dindir Efrînê de. Nikan tişkî bikin. Meclis Wetenî em lê gelê dikin, lê em xeberê dikin, em çi re di xeber didin, wela ken û eleqeta xwe bi Efrînê re hene. Ne ji dûr ve ne ji nêzîk ve. Baş e. Yani ana, yani ana îro çend rojin, îro di sê rojin dîsa hinek xortin sivîl yê Sûrî yê yê azad yani li ser mesela tabiata Efrînê, li ser mesela ev darên tên tên qutkirin, tên şewitandin, ev ciyê komerê ku çê dikin. Yani tişt nema yani em ke çi bikin yani. Baş e. Hikûmeta Sûriye demkî Wezareta Berevaniyê beriya demeke dirêj biryar derxistibû ku divê çekdar ji nava gundan derkevin, ji nava navçeyan derkevin û dervey gundan baregehên xwe li wê derê ava bikin. Çi dihêle ku ev yek, ev biryar neyê bicihkirin? Nayê bicihkirin ji ber ku yani ev fesail imkan ku nadin ne wezîr dîfa û ne hikûmetê û ne hikûmê mueqetê û ne îtîlafê giştî yani. Ev mesele dibe were şixulandin li aliyê Tirkiye bi derece yekemîn yani. Hikûmeta Tirkiye, waliyê Hatay li Tirkiye, wîlayeta Hatay. Yani dibe ev jî xebatekî bi hev re li ser di sê ware bi hevdir em bimeşin tê de. Yek, aliyê hikûmetê Tirkiyê, di du dextekî dênder Ewropa de, di du United Nations de di vê meselê de destê xwe bibe ser. Yani îro tiştên yani tiştê tebîetê, tiştê bîe yani ji dinê kî re muhim e. Evna bûne dijminê erd û dijminê însan li ser axa Efrînê. Tu kesekî destpêşxer wekû mubadere gihandiye waliyê Tirkiyê ku tiştekî wiha heye divê çareseriyek were dîtin. Keke xebata medenî pir şixulî di vê meselê de. Bes mixabin bi tena xwe ye. Kes vê re tune ye. Yani ew mezala siyasî ew vê re dibin çi? Yani di vê meselê de bi kar nîne ji xwe re. Ew kesên mesela em bibin îro meselen 11 11 kesê Kurd in heya îtîlafê de ye. Jê çar kes ji Efrînê ne. Ev ne hewcî ew ne her 11 werin cem waliyê Hetayê. Her 11. Û bi ser û pişê wan de jî ew her çarê kesê ji Efrînê. Wele menesê hebûna wan di wir de tune ye. Dibe em her tiştî aşkere bikin. Baş mamosta Zor tu dibêjî tu dibêjî ev komê çekdar biryarên xwe ji yanî hikûmeta Sûriye demkî ev biryar derxistibû dîsa jî bicî nebûne. Baş wê çawa guh bidin îtîlafê? Yani dibe bidin îtîlafê wextinî dixotin yani baş çê bibin ji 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 dewleta Tirkiye Ji dewletên Ewropî li ser Tirkiyê yani yani vê mesela ji re şixulî gerek e. Yani ne ne nû bi yek cî tenê ye. Yani ne yek ez herim wala mutalebe bikim bi meselekê û bibe erê. Na pir kesenî jî qebûl nakin vê mesela çêbin. Ez em li li Tirkiyê bûm ez Entabê 4-5 sala me pir xelk didîn, me pir konserîst jî didîn, kesên Türk jî me didîn. Pir kesenî qebûl nakin vê tişta yani. Bes dibê me re yani zanibê cem te lijnek hebe, xirfek hebe tu pê kar bike jî ser vê meselê. Û tewasulatê te bi her cihî re hebe, bi her merkezekê re hebe. Îro dewletek wek Tirkiye ew ew îtîlaf idet merekez qîwetê de hene. Li Ewropa jî vê rengî ye. Her dewletkê dibê me re tu zanibê bi çi tê. Bes wextên şixul kûk tune be, tabî tiştek jî dernakeve. Baş e. Birêz Zohêr ev yanî duh ew parçe vîdeo hatî belavkirin heta aliyên opozisyonê, aliyên kesên xwecehî, kesên şoreşger ew yek bi tundî şermezar kirin. Ev dar darên ku têne birîn nexasim li li meydankê. Baş e çima kes nayê muhasebekirin? Li gorî li gorî jêderan dibêjin. Ji ber ku biryar ji ber ku biryara siyasî eskerî bi destê fesaîlê de. Wê ku li pişt vê mesela sekinin fesaîlê museleh in. Ev çekdar in. Keke ez te re bêjim yani herşe qermî belkî belkî mesaheta xwe zêtirî 200 hektar be. Ez bi deq nizanim yani bes fere ye. Yani niha darek tê de nemayî. Herşe Zeydiye ortê Efrîn de ortê Efrîn de. Yani ey yek di Efrîn re here were ji vaqiyetê. Tê de dar nema. Baş e divê çi baş e divê çi were kirin karekî cidî ye birêz Zuhêr. Karekî cidî divê bi hev re were şixulandin. Yek, yanî ez ser em ser xwe deng ke Kurd. Yek meclis wetenî divê hebe li Efrîn û divê bişixulê din der îtîlafê de û fûdê xwe gerek hazir bibin. Xebata medenî bi hev re tensîq bikin li Ewropa, li hindir Tirkiye, li hindir Efrînê bi sê aliye bi hev re em bi hev re bişixulin. Li Amerîka, li Umam Mutehîde bi sê çar aliye em ne kêmî ne kêmî xêrî xwe ne. Îmkaniyatê me jî hene, ronakbîrê me jî hene, kefaetê me jî hene, du tiştî me hene. Bes yek tişt me ji me gerek e, yani elît îdara, elît fikir gem çitunî îdara mesela xwe bikin. Û her kes jî yani û ê ku têkeve meseleyê bin li xwe binere, naqandî meselê bê bila bila jê derkeve here. Bes walla ji bo heyranê şexsê xwe be û ji bo mesela ji xwe re ji navê xwe tenê re bike ew ne gerek e ji me. Gelek spas. Her tişt. Gelek Belê. Gelek spas ji bo birêz Zuhêr Elî, çalakvanê siyasî di Komeleya Civaka Sivîl ya Efrînê de li ser zanyariyên te.